Piştî ku li Parlamentoya Tirkiye Serokê Partiya Şerîkê Desthilatê yê MHP, Devlet Bahçeli balkişan ser sosyal medyayê û xwest ku êdî li ser vê qadê jî dîwarê qanûnî de verast-kirinên nû bêne çêkirin, ev pêşniyar ji aliyê opozisyonê ve rastî karvedanan hat. Ev demek dirêjek ku ji aliyê desthilatê ve bo sosyal medyayeke paqiştir, rênimayên nû hatibûn amadekirin û rêbazên etîk jî hatibûn diyarkirin. Ji bilîvan, di vî warî de verastkirinên hin qanûnên din jî beriya mehekê li gel qanûnên bergiriyên vayrûsa koronayê de hatibûn amadekirin, lê piştre pêşniyara wan hatibû rawestandin. Di vê derbarê de cîgirê serokatiya grûpa İYİ Partî Lütfü Türkan axivî û got, ev amadekarî û qanûnên nû dê Tirkiye ber bi tevliheviyeke hê xirabtir ve gêr bike. Türkiye'de insanların kısmen nefes aldığı diyorum. Halê hazır li Tirkiye tekane qada ku welatî dikarin henaseyekî lê bistînin û fikr û ramanên xwe piçekî îfade bikin sosyal medya, an ku internete. Arastî, wexta fikreke muxalîf nêrîna xwe li ser internetê parve dike. Demjimêr 5 sibê, hêzên ewlehiyê li ber deriyê wan amade dibe. û ji xwe di rewşeke wiha da mirov nikare behsa medyayeke azad bike. Lê dîsa jî, bo ku welatî henaseyekî bistînin, niha medyaya civakî bikartînin. Bo astenkirina îfadeya li ser vê qadê, her çi gav bêavêtin, ev yek dê bi tenê Tirkiye ji demokrasiyê dûrtir bike û hew. Cîgirê serokatiya grûpa CHP Engin Altay jî li ser van mijaran li parlamentoyê bo çapemeniyê civînek lêdarxist û da axaftina xwe de derbarê fişara li ser çapemeniyê û van amadekariyên nû de rexneyên tund raberî desthilatê kir. Bugün sizi de ilgilendiren basına yönelik Xuyaya ku dîfşar û destdirêjiya ku li ser çapemeniyê dê bawekî hê hovanetir derkevî pêşberî me. Di rewşeka wiha de ku televîzyon rojname li hember sansûrê nikarin serê xwe rakin, dixwazin rêbazên nû qadên mane jî desteser bikin. Li gel van karvedanên opozisyonê ji aliyê berpirsyarên AK Partî ve jî hat îddia kirin, bo ku li ser sosyal medyayê dîwarê ehlaqî de rê li ber nefret û pêştaraziyê bigirin, wan dest bi van xebatan kiriye. Bu konuda fikir düzeyinde çalışmalar devam ediyor.